zikmakiyê ve ne dibihîze û ne jî diaxive. Katrîna 14 salî ya ji Efrînê erê astengdar e lê biriya hunera wênesaziyê tabloya jiyana xwe ya bi êş xêz dike. Mamosteyên pir ji Katrîna razî ne, nexasim ku bi vê hunera xwe hemû nameyan digihîne û eger berguhikên pêwîst jê re peyda bibin dibe ku Katrîna karibe deng bibihîze. Rewşa wê ew nuqs sem'î hisî ye. Ew îhtiyaca wê gi sema'a be yanî gi em karibin em jêr bieminînin wê deng here ye. Wekî din Katrîna gelekî yanî ser xwe kar kirî û gelekî yanî teebîn pêr û gelekî jî ew bîkûn fenanek yanî gelekî resûmatê wê xweş kin. Eşkalin kaxeta çêdike yanî heya gi hevalê xwe jî dielimîne ser vî esasî. Ev şeş sal in Navenda Rengîn a Astengdaran li bajarê Hesekê deriyê xwe li pêşiya zarokan vekiriye. Tevî ku îro navend zêdeyî 25 astengdar pêşwazî kirine. Lê heta niha jî destê alîkariyê ji bo wê nehatiye dirêjkirin. Zehmetî û îmkanî kêm e û mewadê teelîmî, terfîhî evana gelek ji me re lazim in û em dixwazin û ev munezematê ê duwelî wan jî ew ji me re alîkar bin wan mewadê ku lazim bi ji bo va zaroka xaseten ev ê sim û bikim fir'ê sim û bikim jî me nih vekiriye. Ev gelek tişt ji me re lazim in, lewhatê wan lazim in, tişt hene gelek cem me tune ne em dixwazin bi me re alîkar bin. Ji bilî zarokan mamosteyên xwedî pêdeviyên taybet di vê navendê de hene. Fîras yek ji wan e. Got tevî zehmetiyên jiyana xwe jî lê rojane bi şagirtan re mijûl dibe. Her roj bi du şagirtên xwe re diçe û tê û derdê wî ew e ku karibe tim alîkariyê pêşkêşî wan bike. Navenda Rengîn bi çîrokan dagirtî ye û hewl dide barê jiyanê ji ser van astengdaran sivik bike û alîkariyê bide wan. Rêveberiya Xweser vê gavê serpiriştiya vê navendê dike û daxwaz hene ku ji bo mezinkirina vê projeyê rêxistinên alîkariyê yên pêwendîdar destwerdanê bikin.